Dawiya bultenê jî bi nûçeyeke nekî soft dawî lê bînim. Hunermendê dengxweş Gara Sazkar ku gelek ji we nas dikin, bi xwe xelkê vê derê xelkê Başûrê Kurdistanê ye, li Danîmarka dimîne. Lê li ser her çar parçeyên Kurdistanê stran gotine, heta niha jî dibêje tevî zarokên xwe hunereke gelekî ciwan, balkêş hem bi Kurdî hem jî bi Îngilîzî pêşkêş dikin. Klîbeke nû li ser koçberan derxist, navê klîba xwe jî kiriye Koçber im. Di klîba xwe de behsa êşa koçberan, nexweşiyên koçberan dike. Gotin û melodî kare bi xwe çêkirine. Zekeriya Efrîn jî ku bi xwe xelkê Efrînê ye, montaj kiriye, derhêneriya klîbê çêkiriye. Min hez kir hûn beşekî ji wê klîbê bibînin. Piştre eger we xwest bixwazin baştir e hemû klîbê di portala Rûdawê de temaşe bikin, binêrin Gare çawa behsa koçberan dike. Koçberim, bavo koçberim, li vê cîhanê melûl digerim. Dayê koçberim, bavo koçberim, li vê cîhanê melûl digerim. Koçberim gelek bê ser û berim, azadî kat û li te digerim. Koçberim gelek bê ser û berim, azadî kat û li te digerim. Kanî azadî, kanî azadî, kanî azadî, kanî dilşadî. Kanî azadî, kanî azadî, kanî azadî, kanî dilşadî. Çûme kampa koçberên Serêkanî li Hesekê, Waşokanî. Min êşa wan dît, dokumentarek me li wê derê çêkir. Di montajê de ye, van rojan amade dibe. Gelek dramatîk e bi rastî, em ê bînin ser ekranê. Spas we temaşe kir, mala we ava bi xatirê we.